Belê, helbet yek ji mijarên ku ciwanê wê gotûbêj bikin jî tecrîd û azadiyê Rêber Apo ye. Em em berê xwe bidin Rihayê. Omer Ocalan got, Têkoşîna li dijî tecrîdê herî bi bandor di nava gel de tê meşandin. Komelê Hiqûqnasên ji bo Azadî OHD li dijî tecrîdê li Rihayê civîna çapemeniyê li dar xist. Parlamenter Omer Ocalan bal kişand ser bêhiqûqiya li Tirkiyê û têkoşîna li dijî tecrîdê. Hiqûq li ve dere derbas nabe. Ji bo qayûma jî bi vî şeklî li Kepeze û Anqara bi şeklekî dî te meşandin, li Colemêrgê û li Kurdistanê bi şeklekî dî te meşandin. Ev rastî, heqîqet kengî were pênasekirin, em ê xwe li qada navdewletî jî, sekna me li qada navdewletî jî ev were nîqaşkirin. Ji bo we em dibêjin em va tişna nîqaş bikin, em ser va tişna hinek bêtir Tiştna pêşxin. Rast e parêzerên Kurda gelek gelek zêde bûn. Ji bo bêtir neheqî li wan dibe. Bi sedan bi hezaran ana parêzerên Kurda heye. Ji bo çi? Ji bo pêwîstiya Kurda bi hiqûqê heye. Ji bo we zarokên Kurda dibin parêzer. Îro ji sinav heye. Îhtîmalek mezin encamê we sinavê ji gelek zarokên Kurda E herin serî bi qada hiqûqê bidin, beşa hiqûqê bixwînin. Li ve derê Kurd dervî hiqûqê hatine meşandin. Siyasetek bi vî şeklî tê meşandin. Kengî rêzdar Ocalan bipeyve, kengî tekilî çêbibe, kengî hevdîtin çêbibe ve deme e bandora xwe bike. Ve deme e pêşiya tişt nabe bi asayîbûn çêbibe. Le mixabin vê gavê ev tişta tune ye. Em jî bêtir ser hiqûqa du alî em bimeşin, em ê teşhîr bikin li her derê bi siyaset, li hêza herî mezin, cewhera herî mezin siyaseta bi gel re ye, jiyankirina ve manewiyatê ye, fikr û ramanê, felsefa, paradîgmayê Rêzdar Ocalan jî ser ve erdnîgariya modela herî mezin e. Di ve modele de ji her kesî re jiyan heye, gelek netev nasname, gelek bawerî ol, Karin bin ve sîvane de jiyan bike, xwe îfade bike, bijî. Bi vî şeklî em ê kar û xebatê xwe bimeşînin. Ji dan û standinên jor bêtir bi lêxwedîderketina gel, lêxwedîderketina siyaset, rastiya heqîqata Kurda de çareser bikin.